Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa Gomho bi eqrebayê xwe re çawa muamele bike em ê behsa wê bikin. Xuda Eze we Celle di sûretê Îsra ayeta 26 a de wiha gotiya, Bismillahirrahmanirrahîm Ve âtî zel qurba haqqehu vel miskîne vebnes-sebîlî ve lâ tubezzîr tebzîra. Sadaqallahul Azîm. Xuda Eze we Celle wiha dibêje, Dibê heqê eqrebayê xwe bide we. Heqê feqîra bide we. Ewanê ku di rê de mane musafirên heqê we bide we. Îsrafê neke yanî malê xwe boş neavêje. Yanî şêş û bêş lê neda. Însanê ku heqê wa di stû te de heye heqê wa bide wa ku eqrebayê te ne, ku feqîr in, ku rêwî ne. Ema malê xwe boş xerc neke, boş winda neke malê xwe. Gelê misilmana hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam hatiye rîwayetkirin ji Enesê kurê Malik dibê misa kiriye ji Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxemberê rehmetê wiha digot, Men serrehu en yubsata aleyhî rizquhu ew yunse'a fî etherihî felyesil rahîmehu. Însanekî ku bixwaze ku rizqê wî fereh bê yan jî bixwaze ku ecelê wî dirêj bê, bila qenciyê bi eqrebayê xwe bike. Qenciya bi eqreba dibe sebebê ku rizqê miho fereh bê, Xuda miho dewlemend bike. Qenciya bi eqreba dibe sebebê ku umrê miho dirêj bê. Êdî gelê misilmana ew kesê ku bixwaze umrê wî dirêj bê, umrê wî bi xweşî derbas bibe yan jî bixwaze ku rizqê wî fereh bê bila qenciyê bi eqrebayê xwe bike. Gelê misilmana di ayeta sûretê Nîsa ayeta yekê de Xuda wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm Wettequllahellezî tesâelûne bîhî wel erhâme înnallaha kâne aleykum reqîba. Sadaqallahul azîm. Xuda Eze we Celle dibêje, Ew Xwedayê ku win navê wî dibêjin û win pê tişta ji hevdû dixwazin, ji wî Xwedayî bitirsihin. Yanî emrê wî bi cih bênin, xwe ji heramiyê dûr bigirin. Wel erhama û îlîşkiya xwe, elaqa xwe ji eqrebayê xwe jî qut nekin. Yanî wextê hûn elaqa xwe ji wa qut bikin, ji Xuda bitirsin. Înnallaha muheqeq Xuda kane aleykum reqîba, Xuda eze we cella guhdarî we ya, we dibînê, yanî ji Xuda tiştê we gizlî namînin. Ji vê ayetê tê fêhmê ku gerek miho emrê Xuda bi cih bênê û xwe ji heramiya dûr bigirê û miho qenciyê bi eqrebayê xwe bikê, elaqa xwe ji eqrebayê xwe qut nekê. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam Cubeyrê kurê Mut'im. Dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiya, La yedxulul cennete qati'un. Însanê ku elaqa xwe ji eqrebayê xwe qut dike, heqê eqrebayê xwe nadê wa, xwe ji eqrebayê xwe dixeyidênê, Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiya, Ew însan naçe cinetê. Edî gelê misilmana ev însan ji binî neçe cinetê yan bi yê ewil re neçe cinetê, zahirê hedîsê dibê naçe cinetê. Gelê misilmana gerek miho qedrê eqrebayê xwe bigirê, çunku hem ayeta Quranê û hem jî hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam tewsiya ku miho qenciyê bi eqrebayê xwe bikê kirine. Xuda Azze we Celle me bigerêne ji wan însanê ku qenciyê bi eqrebayê xwe dikin, heqê eqrebayê xwe pêk tênin û emrê Xuda pêk tênin û xwe ji heramiya jî dûr digirin. Xuda Azze we Celle nexweşê me şîfayê ji wan re bişênê. Xuda Azze we Celle zarokê me salih bike. Xuda Azze we Celle dunya me jî xweş bike, axîreta me jî xweş bike. Xuda Azze we Celle di dunyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike, xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bid.